Wekû diyar eva merasîmên gerana Aşûrayê ne di nava senterê bajarê Şingalê de li vê derê jî bi sedan welatiyên senterê bajarê Şingalê û derveyî Şingalê beşdarî di gerana van merasîma de kiriye. Berêz demê te baş bê. Tu ji kê derê beşdarî di merasîma de kiriye? Ez bi xêrxana qenatê we dikim mile ser çava. Em ji Kurovî hatine beşdarî vî merasîmî bûne. Merasîmê roja Aşûra. Roja Aşûra wek tecdîdkirina welayê ye ji Îmam Husên re. Wek vê rojê Îmam Husên eleyhîsselam hate kuştin li Kerbela. Berêz berî hûn bêne vê derê we çi merasîm gêrane? Çi çi merasîmeke taybet di nava vê merasîmê de heye yan jî çi rê û resmeke taybet heye? Belê merasîmeke taybet ewel jî em keşafiye Zeyneb Sixra eleyhîsselam em beşdarî vê merasîmê bûne li tecdîdil wela lil ehlil beyt û em mişareke bûne ku Ew wek vê rojê em ehya ehya hada el-yewm yanî wek vê rojê Îmam Husên hate kuştin a ser me em tecdîd el-ehd. Nava vê mezargeha Sitî Zeyneb de çi merasîm wê bihêne gêran? Çi cudayeke vê vê mezargehê ji yên din heye ji navçeyên din hene? Belê. Em ewe jî ji ba Pîr Zeker dest pê dikin heta em paya heta min digihin ba Sitî Zeyneb. Ba Sitî Zeyneb em keşafiya Zeyneb Sixra em wan diedilînin em karê wan dikin û em derbasî ba ziyaretê dibin. Yanî hedefa me ku meşê meşa ye. Em zar wan ji ba Pîr Zekerî heta Sitî Zeyneb tînin meşaye û ziyara xwe dikin û xelat. Saet heftî nîvî sibehê dest pê dike heta saet 12 û nîv. Baş e, gelek spas ji te re. Belê salane şîayên Şingalê jî mîna şîayên navçeyên Herêma Kurdistanê û Iraqê Vê Aşûrayê salyada şehîdkirina Îmam Husên bi bîr tînin. Bi sedan welatiyan reşpoşiya wekû şîniya Îmam Husên li dorên demjimêr şeşî sibêdê welatê xwe hazir dikin, qesta mizgeftê dikin. Paşî ku nivêja xwe temam dikin bi pêya ji nava senterê bajarê Şingalê dihên heta vê mezargehê Sitî Zeyneb. Li vir jî merasîmên ayînî hene. Rê û resim jî wê di berdewam bin heta demjimêrên nêzîkî demjimêr şeşî êvarê her merasîm wê di berdewam bin li vê navçeyê jî şînî yan jî aşûre Îmam Hisên bi vî awayî li nava senterê bajarê Şingalê de bi beşdarbûna sedan şîayên qeza Tilefer û deşta Neynewa û bajarê Şingalê wê birêve biçe.